Li gor wêneyên satelaytê bi dirêjahiya 81 kîlometran rêyên nû di nava axa Herêma Kurdistanê de hatine çêkirin. Rê ji navçeyên sinûrî li gel Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê şor dibine nav axa Herêma Kurdistanê. Wim Jwinberg ku şarezaya dron û robotan û bandora nakokiyan e li ser jîngehê ragihandiye, bi rêya bikaranîna wêneyên satelaytê li ser nexşeyê ji bo wan diyar bûye ku 81 kîlometrên rêyên nû li nav Herêma Kurdistanê hatine çêkirin, 13.5 kîlometr ya rêyên ku careke din hebûne careke din hatine vekirin yan jî hatine berfirehkirin. Ew dibêje ev dibe ku girêdayî be bi birîna daran ve li navçeyên sinûriyên Herêma Kurdistanê. Li gor wî şarezayê nêvdewletî ku xwediyê xelata UN'ê ye, ev rêyane ji bo operasyona leşkerî ya Tirkiyê li dijî PKK'ê têne bikaranîn. Ez dixwazim bala bikişînime ser ewê nexşeyê, ewan wêneyan yan yên ku wêm gelek xwe zanyarên xwe pê ve girêdayne bi rêya hinekê wêneyên satelaytê ewan ev nexşeye dirust kiriye. Wêne taybetin yên tora medyayî ya Rûdawê dixwazim li ser vîdeo lê ji we re aşkira bikim ka çawa ye. Ev wêneyên ku niha hûn dibînin ji aliyê ewî şarezayê nêvdewletî ve ji bo tora medyayî ya Rûdawê re hatine şandin. Evên ku hûn dibînin nexşeyê Iraqê ye bi giştî bi bêguman eva li serî diyar e. Beşa ku jê hatiye wergirtin eva ku kesk eva ku niha hûn dibînin beşa Heftanînê û Metîna ye. Navçeyên parêzgeha Duhokê bêguman mebesta me ka piştî operasyonên Tirkiyê çi guhertin li navçeyê çêbûne. Evên ku em dibêjin hemû belgeyên zanistî ne, dûr ji daxuyaniyan e. Ava ku li ser erdê çêdibe bi rêya wêneyên satelaytê aşkira bûye ka çi guhertin çêbûne li navçeyê. Ev ca ev guhertine girêdayî jîngehê bin yan jî girêdayî ew ê bandore bin ya ku ev operasyonên leşkerî li ser navçeyê dikin. Bandoreke zêde diyar dibe, guhertinên zêde diyar dibin li navçeyê. Li destpêkê dixwazim bala bikişînime ser evan xetên sor. Xetên sor çi ne? Ew rêyên nû ne yên ku ji nû hatîne avakirin. Ji nû hatîne avakirin çawa hatîne avakirin? Ava ku wêm gotiye nizanim bi taybet ji aliyê kê ve hatîne avakirin lê dibe ku girêdayî be bi operasyona Tirkiyê ve ya ku li dijî PKK'ê dest pê kiriye ji ber ku rêyên nû yên ku hatîne avakirin hemû rêyên nû ne. Li gor ev axiftinên ku yek ji wan balênderan ku li ser evan rêyan kar dike balênderiyê Bakurê Kurdistanê ye dibêje ew rêyan vedikin ji bo artêşa Tirkiyê. Rêyên ku hatîne vekirin bi xeta sor hatîne rengkirin dixwazin bala bikişînime ser hemû jî ji sinûrên navçeyên Bakurê Kurdistanê şor dibin nav axa Herêma Kurdistanê. Ev yek ji wan rêyan e ya ku hatiye avakirin û hatiye çêkirin, yek ji rêyên din bo nimûne ev e, ev hemû navçeyên Metîna û Heftanîn e wekû me ji we re got. Dîsan rêyekê din hûsa tête xwarê. Rê hûsa têne xwarê bo nav axa Herêma Kurdistanê. Ev ew rêyên e yên ku hatîne çêkirin. Dirêjahiya wan 81.6 kîlometr in hatîne avakirin, hatîne çêkirin. Ya ku hûn dizanin, ava ku tê zanîn eger bi data û amar lê binerîn, rêyên nû bi van dirêjahiyan ji aliyê ne hikûmeta Iraqê û ne Herêma Kurdistanê li eva navçeyan herî dawî nehatîne çêkirin. Ya ku guhertina ku hûn dibînin, ev guhertine dema salekê de çêbûyne. Ev guhertine ew wekê ku zanyariyên xwecihî ji Rûdawê re aşkera dikin, Rêne ku hatîne vekirin ji bo Tirkiye artêşa Tirkiye da ku rêya xwe vebikin. Yek ji wan tiştên ku dixwazim bala bikişînime ser rast e vekirina rêyan e lê ji bilî vekirina rêyan weke me got 81.6 kîlometrin rêyên nû ne lê evên ku rêyên ku hatîne berfirehkirin yan careke din hatîne bikaranîn ku beriya niha rêyên mirî bûn 13.5 kîlometre. Xala din ya ku dixwazim gelek bala bikişînime ser ew jî birîna daran e. Wêrankirina jîngeha Herêma Kurdistanê ye. Ew bi rengê pîvazî yan jî pemeyî hatîne rengkirin. Nizanim hûn dibînin yan ne lê dixwazim bala bikişînime ser gelek navçe ne. Yek ji wan ev navçe ya diyar e, ev e pîng, ev e bi pîvazî hatiye rengkirin, ev rêye ne. Her cihê ku hûn dibînin meselen diyar dibe rê hatiye vekirin li derdora rê jî bi pîvazî hatiye rengkirin mebesta me çi ye mebesta me ew e ev nemana keskatiyê li ewan cihan di dema salekê de. Ev guhertine li gor ewî şarezayê nêvdewletiyê barê dronan û bandora şerî û nakokiyan li ser jîngehê dibêje, ev ew navçe ne yên ku pêvazî li gor wêneyên satelaytê weke em ji me re dibêjîn guhertin tê de çêbûye, keskatî tê de nemaye yan jî gelek kêm bûye. Ew cihên ku keskatî tê de nemay. Ev ên ku li navçeyên Heftanînê biburin û Metîna ev navçeyê ne yên ku diyar bin wêneyan de. Li vê derê jî diyar e ku kes katî li navçeyan nemaye. Ev ên ku balênder dibêjin eva ku hatiye gotin ew e dema ku rêyê vedikin diyar e jî ji aliyê endazyarî ve diyar e dema ku rêyekê vedikî her tiştî ji rêya xwe radikî. Lê eva ku gileyî li jê tê kirin hin çavkanî dibêjin Li derdora rê jî bi berfirehtiyeka zêdetir ya ku rê dixwaze yan pêdivî be dar têne birîn. Ew darên ku têne birîn jî hin çavkaniyan digotin ji bo Bakurê Kurdistanê têne birîn lê pişt re li gor parêzgarê Duhokê ku li gel parêzgarê Şirnexê axiviye li gel konsulê Tirkiye li Herêma Kurdistanê axiviye dibêjin mesela wisa nîne ku jê ti hatiye fêhmkirin beriya nûke mesela wisa ye ku ew jî naxwazin vê karê bikin. Lê evên ku hûn dibînin ev darên ku hatîne birîn beriya niha tora medyaya Rûdawê dîvçûnekê de aşkera kiribû ew e ku leşkerê Tirkiyê bi xwe germkirinê evan daran bi kar tînin. Lê ez dixwazim yanî evê nexşeyê girê dem ewê nexşeyê ve ya ku beriya salekê ji aliyê hikûmeta Tirkiyê bi xwe ve hatiye belavkirin pişt re bi demekê kêm hat jêbirin. Ev nexşeya ku hûn dibînin li meha heft ya sala borî hate belavkirin, behsa 40 xalên serbazî yên Tirkiyê hatiye kirin li navçeyên sinûrî yên Herêma Kurdistanê bêguman mebesta me navçeyên gel Bakurê Kurdistanê ne. Ew xalên ku Tirkiyê behs kirîne li navçeyên Heftanînê û Metîna û Zapê û Avaşîn û Qendîlê li Xwakurkî ew xalanên ku gotiye Tirkiye gotiye xalên me li van deran hene. Evên ku bi alayê Tirkiye hatîne bêguman hatîne cihkirin ew in yên ku xalên serbaziyên Tirkiyê ne. Eva ku eva reş e ew cihên PKK ne dîsan behsa hebûna hikûmeta Herêma Kurdistanê behsa hebûna hêzên hikûmeta federal jî hatiye kirin. Lê ya ku dixwazim girê dem bi nexşeya beriya wê ve bi taybet li evê navçeyê li navçeya Heftanînê û li navçeya Metînan hêzên Tirkiyê serbazên wê li ewan navçeyan hene. Ev nexşeye ya par e lê bêguman piştî wê jî zêde bûyne. Ji ber ku dema ku par operasyona Heftanînê hatiye kirin îsal operasyona Metîna dest pê kiriye. Bi her operasyonekê Tirkiye xalên xwe cihên xwe yên serbazî careke din xalên nû datîne. Eva ku di nexşeya beriya niha de wedîtî hin rê bûn evên ku me terkîz gelek li vê navçeyê kirî hemû ew rê ne yên ku li gel xetê xalên serbaziyên Tirkiyê hatine kêşan bû nimûne ev xete hatiye kêşan ev xete hatiye kêşan li vê derê jî hatiye kêşan ev ew navçe ne yên ku Tirkiyê xalên xwe yên serbazî lê danîne li navçeyên Metîna û Heftanînê û eva ku wêneyên satelaytê pîşan den ew e ku rêyên nû bi dirêjahiya 81.6 kîlometran li ewan navçeyan nû hatine çêkirin dema salekê de û rêyên kevn jî nêzîkî 14 kîlometran dubare têne bikaranîn. Ev hemû bandoreke xirab li jîngehê dikin ji ber ku we dît çend guhertin li jîngeha Kurdistanê bûye.